Sererayê wê yekê ku bi tenê li senterê bajarê Duhokê zêdetirî 20 ahengên xêzanî hatine rêxistin bo sersalê. Lê tête pêşbînîkirin jî zêdetirî 20,000 welatiyên parêzgeha Duhokê bo sersalê seredana derveyê welatê bikin. Mezaxtiyên her takekesekê jî di navbera 1000 dolaran de hatine texmînkirin. Wate li gorî ew lêkdanên hatine kirin di sersalê de nêzîkî 2 milyon dolarên xelkê Duhokê bo merema geştkirinê dê çine derveyê welatî. Her çende eger em berawirdiyekê bikin digel sala par ku li hemî ciha ne bes li Îstanbulê biha girantir lê hatîne ji ber necêgiriya bihayê dolarî li wara jî bihayê otêla û motêla û hemî cihên geştyarî giran bûyne berawird digel sala borî. Bes hemca xwesta xelkê rêja çûna xelkê pitir e ji salê. Pêşbîniyê me tê nekirin ku ji parêzgeha Duhokê hemî bi hemî kompanya û ew kesê serbexwe seferê dikin. Pêşbînî tê kirin ku nêzîkî 20,000 kesa ji parêzgeha Duhokê bo serê salê geşt bikin bo Tirkiye. Demanê ku min gote te bi keyfa xwe ne geşta dikin heke ev xwe Kurdistan ji hemî erda xweştir e. Seyrangehê Kurdistanê vê gavê û erdê geşta xweştir in ji Tirkiyê û erdekî wisa. Belê pa bi keyfa xwe ne hema çine wan dira. Geştê dikin bo xweşiyê ku cewê xwe biguherin. Hindek jî ji ber kes û karê xwe çine ji derveyê welatî û bo cewgorîne û xweşiyeke ku xweşiyekê dete bo sala bê xweşî dest pê biketin. Xwedê ya giring ya giring nîne jî yanî herekê dî halê xwe mesela hindekê tem pê çê dibîtim çin hindeka pê çê nabîtim. Yanî ne giring e îlle mesela serê sala biçine derveyê welatê an pêdiviye biçin ne. Hema herekê dî heza xwe ya şiyanê madî ne. Bûn min gelek Kurd hez kin ku geştyarî nav Kurdistanê zor bidin. Ev ta radekê rast e. Hem dikandar û meselen ev dê bixwe faydê ziyatır jê bînin. Bes weko hezeka taybet ev mafê xelkî ye ku bixwe heza xwe hilbijiritin. Jiyana xwe da geştekê bo derve biketin ev tiştekî normal e. سەری ساڵ جۆرێک لە پروشەر هەبێ دەلیلی سیاح هەبێت بۆ کۆی پێوترێ بۆی کە سەرجەم و خەڵکانی کە دێنە شارەکان بە تایبەت شوێنی وەکو دهۆک سلێمانی هەولێر تا خەڵک بزانێت ئەوانەی کە لە دوورەوە دێن شوێنە گەشتیارەکانی ئەم شارە لە کوێن و بە دنیاییەوە نرخ و جۆر و شێوازی هەموو چینەکانی تێدابێ. ئەوە گرنگە و بە هیچ شێوەیەکیش تەوسیە ناکەم کە خەڵکی ئێمە بەرباتە دەرەوەی وڵات تاوەکو ناوخۆ وەستابێ. ماشاءالله یه هی ناچن و وەکێ بێژن وەکی من گوتی برای خوا هەندێکی چم ناوێ گەشتە بەس خوا نەبوو گەشتە.